Musulmanê ezîz, Rebbil Alemîn Subhanehu ve Teala riya me înê mibarek bike. Xweda Ezze ve Celle çito di vê riya mibarek de em li vê camiya mibarek hanîne arekê, me teve kulfetê me tev li cennetê wûnê arekê, destê me û mal û meriyê me li ser hewzê Kewserê bigeyne hevdi. Musulmanê ezîz, Du sal û nîv in ez li gundê Gonîgê me, di nav va du sal û nîva de heya niha nêzîke sed xutbeyî min ji we re xwend. Hûn dikê bêjin normalde 140 xutbeyî dîgrê du sal nîva de, salê 52 hefte hene. Dema ku ez nehatimî korona hewû, semede wê musîbeta mezin li camiyê me nimiya îdiyê jî nate kirin, pir hefta nimiya înê jî nate edakirin. Semede wê jî nêzîke sed xutbeyî heya riya hîro min ji we re xwandiye. Me dersek ji va xutbana istandiye, me dersek nestandiye. Win ji xwe re muhasaba nefsa xwe bikin. Înşellah min jî dersek ji va xutbê xwandiyê standiye. Înşeellah we jî dersek ji va xutbê ji nefsê we re hatî xwendin we jê istandiye. Xutbê hatinî xwendin tev ayet in, hedîs in, heyatê sehabiya, heyatê pêxemberan e. Xweda Ezze ve Celle dersekê ji va xutbê tê xwendin istandinê nasîbê min û nasîbê we tevakê înşeellah. Di nav va du sal û nîva de heya niha nêzîke sed xutbeyî min ji we re xwend, di nav vî sed xutbeyî min xwendî de, Heya vê royê tu cara min ji we re qale diziyê nekir. Li ser diziyê min ji we re ne ayet xwendin, ne hedîs xwendin, ne jî min xutbe xwendin. Min qale diziyê nekir. Çima min heya niha qale diziyê nekir? Ê elhemdulîllah ku ez ji deyşta Sirûcê rewim hatime gundê Gonîgê, li gundê Gonîgê min emniyeteke mezin dî. Gundê emniyetê û elhemdulîllah min qapî xwe li ser piştê berdida ez mal Bi dilekî rehet derê diketim heyanî hefta çûnî. Hefta çûnî çi bû? Dizê bêedeb, dizê terbiyasiz e, ehlaqsiz di arê mixurbe û yasiya de ronkayê royê hêdî xwe bere malê misilmana didine. Di sê royî berê çi bû? Dizê ehlaqsiz e, bêîman e, bêwîjdan e, bêîz'an e, bêmerîfet. Rawûn têlê qenelê dizîn, vî gundî şeş tene însan ketine qenelê ye, hineke gundî ne hineke ney gundî ne, rehma Xwedê li giya bê, Xwedê sebirekê malbata wan dê, şeş tene însan semede bê têlê qenelê ketine qenelê di vê avê de fetisîn. Got têl hebiya li dora qenelê, belkî dikê va tişta nebiya Xwedê zanê. Ama meri dikê tedbîrê xwe bistînê ye. Mirin qedera Xwedê ye ama tedbîr şert e. Paşê hikûmatê tedbîrê stan, dor qenelê rewgî kire têl, va dizê bêîz'an e, bêmerîfet e, bêwîjdan e, bêehlaq, rawûn nîveke şevê, ew têla li dola qenerê tev qut kirin dizîn, dikê biwin çavê xwe û atê xwe rakine du qurş pere birfoşin, paşê zariyê misilmana jî dikê herin timihiya avê bikin, Xwedê zariyê me giya star bikê, got zariyeke di wê qenelê de werê fetisandin Xwedê nekirî têl tin nediye, heft bavê wa dizana nikanin vî hesabî bidin. Yanî te dizi kir, tu dikê hesabî her tiştî bikiye, tu zirareke mezin didî misilmanayê. Dizno Xwedê we îslah bikê înşellah, va xutbana ê têkevne înternetê, Ma diz kî ne? Diz jî zariyê me ne. Diz jî ji va gundana ne. Got ji gundî me yekî elbîrlikçi tune wê. Got yek rê rawerê nekê. Ma diz kanê ji gundekî di rawê werê gundê Gonîgê li gundekî di diziyê bikê. Înşellah ewana jî ê li ser înternetê guhê xwe bidine vê sohbetê ye. Belkî Xwedê nefsa wan îsah bikê. Belkî towbe û îstîxfar bikin. Xwedê gunê wan af bikê. Musulmanê ezîz, Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem di hedîsê xwe de dibêje ku di wê musulman ew kesayê dijminê wî dahî, musulman ew şexsayê ew kesayê dijminê xwe dahî berde dosta, berde musulmana dijminê xwe dahî ji destê wî û ji zimanê wî ye emîn in. Ku pêva dinêrin, zanin ji destê vî însanî tu zirara xwe nageynê wî. Yanî ji destê wî zirar çi ye? Ne diziyê dike, ne heqaretê dike, ne zulmê dike. Bi dest û nigê xwe zirarê nadê tu kesa. Û bi zimanê xwe, şorê germ dilekî nerm, şorê nerm dilekî germ, zirarê nadê însanî qarşiyê xwe. Musulman ew kesayê ji destî xwe ji zimanê xwe zirarinê zirarê nadê tu kesa. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem di hedîsê xwe de wanî dibêje ama em nihayê di dewreke werg dane Xwedê me înşallah îslah bike ez we jî giya tenzîh dikim Musulman ew kesayê bi destî xwe û bi zimanê xwe zirarê didê birayî xwe yî musulman zirarê didê dijminî xwe zirarê didê her kesî. Niha profîlê musulmana em her kes muhaseba nefsê xwe bikin berdin dijmina. Profîlê musulmana li cem me jî ye waniye cem me. Binêrin wextê ku birayê min wan darine Ewrûpê dişixulin gotin di wê ku em dikê li wê derê îşekî karekî bikin em ên mesela mala bar dikine ya jî donerê dirfoşine. Di wê ku mişterî me musulman bêse em gavekê şinda radinin em dibên bira em alvêrê bi musulmana re nekin. Li welatê Ewrûpê misilman hez nake alvêrê bi misilmana re bike. Em etûrek donerê didinêkê hezarê tiştî lê diwinê. Em malê wî bar dikin, bazarlixê xwe dikin, gî diqedînin, derê dixê du sed kaxetî kêm didê me. Misilman wanî bûne, semede wê jî ez dibêjim ku Rebbilalemîn nefsa me giya îslah bike. Li bajarê Medînê rokê jinekê dizi kiriye. Diziya xwe jî aşkere bû. Pêxember aleyhîsselam bi diziya wê hisiya. Tabî di nav ayetê Quranê de cezayê diziyê heye. Ez dikê niha ji we re bêjim ku we kê dizeke di malê xwe de dî berê pirs kin. Vî dizî ji birçîbûna re dizi kiriye ya jî bêedebiyê xwe, bêehlaqiyê xwe dizi kiriye. Hegerî birçî ye ku birçîbûna re sa ku birçîbûna re ji gundî te ji çewrê te ku kî ye se zikî xwe yî birçî ye bi wê birçîbûnê ku xwe kiriye malê te yê dizi kiriye se Quran dibêje destê diziya diza qut bikin tu di wir de sîlekê li wî dizî mexe destî wî qut meke tu sîlekê berê li xwe xe ku dikê destekî qut kî destî xwe qut ke va misilmana li memleketê misilmana li nav misilmana Çito birçî mayê, bi mecbûriyetê birçîbûnê mirin dayê pêş çavî xwe yê ketiye malayê diziyê dikiye. Heger ji birçîbûna re diziyê dikiye se, gerek em her kesê sîlekê li vê nefsê xwe xin, em şûnê destî xwe we hema pêçiyeke xwe birînekê lêxin, hele wê birînê em di dilî xwe de hîs bikin. Çito li memleketê misilmana birçîbûna re misilmanek rawê diziyê bikê. Li welatekî, memleketekî, gundekî yek xwe dar dixê, Têne ba Mewlana Celaleddînî Rûmî, ew jî alimê Qûnî ye. Dibêjin ya Mewlana li filan derê xortekî xwe dar xist, xwe dar xist. Mewlana diqeherê, diwê ma wê dera wî xortî xwe li dar xistî, qe misilmanek tune û ji darxistinê wî re bûya engel. Li erdê misilmana, xortê misilmana çito xwe dar dixine? Gerek em gî nefsê xwe darxin. Çito birçîbûna ra zariyê misilmana têkevine mala misilmanê zengîne zekatê xwe nadin, sedeqê xwe nadin, zikî xwe yî têrin ama çavê xwe yê birçîne ac in, di nav rûyî wan da ku va zariyana diziyê dikine se gerek em sîlekê li nefsê xwe xin. Gelê misilmana zêde xwe divê dirêj nekim. Jinê dizi kir, Pêxember aleyhîselam pê hesiya, pirs kirin tabî vê jinê çira dizi kiriye, birçîbûna ra, têrbûna ra, got, Neyê birçî ye, got bi kêfî dizi kiriye se ayeta Quranê ye, got we diz girtin se winê destî wan a di a di vê derê de wine qut kine. Destî xwe yê werê qutkirine. Va emrê Xwedê ye ha emrê şerîetê ye. Ê xocam guna dizek têkevê malê me, em çar peya lê werin, Em destî wî qut kin. Win nikanin destî wî qut kin, çimkî dewlet ne dewleta şerîetê ye, win jî ne qadin e, ne hakim in, mehkeme neyê destvedayê. Ku qanûn û quralê vê dewletê çi ne se, va dewleta li gorey qanûnê xwe ê cezê diza bidê kê. Yanî aman win destî kesekî niha qut mekin, Xwedê destê wan qut kê înşellah. Dikê dest werê qutkirin e. Tabî hîdo peya dikevine arê ye, dikê wan ne ricî ye ba Pêxember aleyhî selam, Ya Resûlallah bira destî vê jinkê nê qutkirin. Çira dest werê qutkirin? Got niha destek werê qutkirin di vir de va cezê dizî ye, dikê ew misilmanê di pêva binêrin, wellehî filênkesê dizi kiriye loma destê xwe hatiye qutkirine. Aman em birçîna re bimirin jî em diziyê nakin. Ku em diziyê bikin destî me jî di vir de werê qutkirin. Em dikê heya mirinê çito bi vî destî qut derkevine nav misilmanayê. Cezakî giran e û cezakî caydiricî ye. Va ceza li vê toplumê tune diye. Malesef em xaniyekî çêdikine bi 500 mîlarî, em sed milyarî. Güvenlik önlemî wî xanî distînine. Kîlo demir bîye pênce mîlyon e. Em darine ji xaniyê xwe qatî didiya qatî sisiya re demircaxa çêdikine, qemera çêdikine, em ji boxazê zarê xwe qut dikine, li güvenligê xaniyê xwe xerc dikine semede va dizê bêehlaq. Heger ew ceza hewiya, caydirici wiya, Em ê li malê xwe rehet raketana, me qatî siftih, qatî didiya, me pencerê xwe demir cax nedikirin semede diza, ew çelik qapiyê ku sê dîl lê dikevin, sê kilîtê xwe hene, ew qapiyana me li ber malê xwe nedixistin, me ê qapiyê xwe li ser piştê biterikanda, bi dilekî rehet em ê biçiyana me ê îş karê xwe bikira. Ama ceza neyê caydiricine. Li vê derê înşella ê dewlet jî vî dengî me bibîsê. Li ser vê cezê diziyê înşella ê wa careke din îsahekê bike, hinekî cezê diziyê înşella ê giran bike giran, heya cezayî diza giran nebêse cize vê terbiye dize vê terbiyasiziyê xwe hîn dewam bikine. Û peya dikê tê kevine arê werne ba Pêxember eleyhîsselam kî li ba dilê Resûlê Ekrem bi xatir e? Xatirê kê li ba dilê Pêxember eleyhîsselam zêde ye, em wî peyayî biçîne ba Pêxember eleyhîsselam. Bira ewa herê rica bikê. Hanî gotikê li qurmê dewletê têkevî îş karekî ye. Tema pirs dikin ya, xalê te heye, xalê te tune. Mîletwekîliya ji baqana ti kesî nas dikî, nas nakî. Got xalê te tune ye se qusûrê me nêre, li dewletê qadroyê te jî tune. Heya duhê pêr va gotinana dikirine dihatine kirin, hîro jî temelê vê tiştê hey yanî. Tu dikê belediyekê kevî, got encûmen nasê te yê se, belediye başqani nasê te yê se, ê qadroyekî bi te dine. Got kesekî te yî nasê tune yê se jî tîye li gundê xwe rûnîye, li hêviya rizqê xwe bîye, Xwedê zikê me giya têr bikê. Misilmanê ezîz, misilman fikirîn em kê bişînin? Em Usameyê kurê Zeyd bişînin. Usame di hemêzê Pêxember eleyhî selam de mezin bû. Xortekî xweşik e. Resûlê Ekrem bêxatirî wî nake, xatirî Usameyê kurê Zeyd li erdê naxe. Hatine ba Usame, Usame vê jinê dizik kiriye jineke Ensariyayê. Usame tî herî ba Pêxember eleyhî selam e rica bikî bira va cezayî diziyê, cezayî heddê bira neyînê şûnê. Usame jî xort e, gênc e. Temam diwê ez ê herime ama nizanê kêmayiyeke çito yaxlîşiyeke çiqasî ye mezin dike. Hate ba Resûlê Ekrem, Ya Resûlallah ez semede wê jinê hatim bo me ricaci dizi kiriye ez rica dikim ya Resûlallah got tu kanî se wê jinê af bike wî cezayî meyne şûnê. Resûlê Ekrem radiwê ser niga diqeherê. Ew tamareke xwehê di eniyê de diwerimê, Usame diwê Usame, heya niha dawê min çi bû, tu hatiye ba min e, tu dibêjî ku emrekî Xwedê meyne şûnê, tu dibêjî ku Xwedê va tişta emir kiriye, emrî Xwedê bi ci meke dibêje Usame, heya niha me nefesê xwe di riya Xwedê de da, semede Xwedê me viqasa tişt kir, hîro tu jî hatî ba min e, tu dibêyî vê tiştê Xwedê xwestî meyne şûnê. Ji vî tiştî waz digeşmîş be ya Resûlallah. Ey Usame tu çi dibêjî ye? Devê te dibêjî ye ma guhiyê te jî dibîsî ey Usame. Paşê Pêxember aleyhî selatu weselam şoreke xwe yê ku dikê têkevê tarîxê dinê, şoreke xwe yê bi herfê zêrî were yazikirin di nav defter û kitaba wê şorê mezine qedîm dikê. Ey Usame wellehî ê dizikirî qîza Muhammed, Keça Muhammed Fatîme wê dahî ê destê xwe werê qutkirine, va emrê Xwedê ye, ê dizikirî qîza Muhammed Fatîme wê jî ê destê xwe werê qutkirine ey Usame. Resûlê Ekrem vê gotinê dikiye, yanî tu dikê peya qayirmîş nekiye, tu dikê şexsa qayirmîş nekiye. Ku emrê Xwedê û pêxemberê Xwedê çi ye se, wî emrî tu dikê bi şûnê wînî ye. Semedê li qadroyê dewletê tu têkevî îşekî ya jî yekî peya kuştiye semedê ku ew hikma li ser rawê tu mîllet wekîla têkî arê wî hikmî li ser rakîse wellehî şûna te li ba Hezretî Muhammed Mustafa tune wellehî Hezretî Muhammed te qebûl nake li meydana mehşerê çunku Hezretî Muhammed dibêjê ê ku dizikirî Qîza min Fatîme wê jî ez ê destê qîza xwe Fatîme qut bikime. Hîro tu waliyekî, mîlletwekîliyekî, belediye başqaniyekî ku tu kî se? Hîro zariyê feqîra gî darine eskerî ye. Tî zengînî diye ti rawî zarî xwe neşînî eskeriyê, bira zarê feqîra herine eskeriyê ti bêjî hîro zariyê te yê, hîro tiştek ji dest te tê ye, ti hîro zariyê xwe datînî hêlekê ye. Wellehî tu nikanî, tu nikanî derkevî huzura Hezretî Muhammed Mustafa, Xwedê nefsa min û nefsa we teva îslah bike înşeellah. Û mesela me li ser diziyê bû, Misilmanê ezîz wine tedbîrê xwe bisînin, Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi we sellem dibêje, Misilman ji qulikekê du caran nêdadan li Sirûcê li deşta Sirûcê li memleketê min şexsen ez xwe ji wê qulikê carekê hatime dadan. Li gundekî Sirûcê ez xoce bûm, min got ma diz dikevine malê xoca, diz viqasî jî bêmerîfetiyê nakin. Ez ji mala xwe derketim, wê şevê li wî gundî diz ketine sê mala. Ez jî hatime mala xwe, cîranê min diwên şeva çûnî diz ketiye malê me, cîranê di jî diwê diz ketiye mala me. Kêfî min î xweş e, ez diwêm ji xoca re hurmetê dikine. Diz nakevine malê xocayê. Çend saeta şûva ez pê dihisime, diz ketiye mala min e, mala min û axa tev şewitandiye. Sê gusîlê me yê sozê nîşanê zewacê dizîne, ez heqê xwe lê helal nakim. Xwedê wana îslah bike înşellah. Semede wê jî em ê tedbîrê xwe bisînin. Got demircaxe se ya sebûr ya Allah em ê demircaxa pêxin hesinê qalin. Got qemerayê se em ê qemera pêxin. Tedbîrê xwe li hember diza bisînin. Xwedê wa dizana îslah bike ma kê meri çi bikê? Têlê qenelê didizine, li sirûcê dikevine bostanayê, hêdî fireng û becana didizine. Yanî tiştekî meri bêjê tine. Xwedê nefsa me giya îslah bike. Riya me înê mibarek bike, me ji şerrê we dizana, me û kulfetê me ayla me sitar bike înşeellah. Ve eqûlî qewlî haza ve es'elullahe lî ve lekumut tewfîq. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah el azîm ve etûbû îleyh.